Gelê guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM, dema we xweş bê, xelekek nû hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û bi riya weşana me ya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya me Mijarên Ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Navê xeleka me a vê hefteyê giringiya ferhengê. Ferheng bi rastî di ziman de roleke giring dibînê. Carna divê ev ziman pêşketiye û ev ziman pêşneketiye ya paşvemayî ye. Ev jî hemû jî digihê mesela ferhengê. Yanî zimanek pêşketina wî ne bi rêziman e, pêşketin bi ferhengê ye. Ji ber ku gelek peyv Di ferhenga de di hin zimanan de yanî wek wate meselen carna peyda nabin. Ev jî bi rastî rola ferhengê ye gi divê xwediyê wî zimanî ewna bikaribin ferhenga xwe dewlemend bikin. A dîtir jî Giringiya ferhengê di wergêranê de giring e. Yanî ane gelek cara hin hin pirtûkên wergerandî di zimanê kurdî de mero dixwînê, mero gelek cara jî tê nagihê ji ber peyvên peyv di cihê xwe yî dirust de neanîne. Yanî ane em bêjin niha carna di zimanan de ne wek hevdû ye peyv. Meselen di erebî de peyva nîzam di gelek ciha de bi kar tê lê di zimanê îngilîzî de ne peyvek tenê yanî sê çar peyv hene. Meselen em bê peyva nîzam. Peyva nîzam meselen order di îngilîzî de nîzam e. Baş e nîzama hikim yanî meselen heye di erebî de di îngilîzî de rejîm bi kar tê. Yanî ne order bi kar tê lê ema order hin car eksê order yanî wek disorder bi mana fewda yanî bi kar tê. Di erebî de peyveke dîtir e yanî meselen nîzam tê dibê fewda yanî ne wek ya îngilîzî bi kar tê. Hin car meselen nîzam di ziman de tim yanî rejîm wilqa bi kar nayê bêhtir sistem bi kar tê yanî di meselen nîzam il hizb nîzam il hizb di yanî di erebî meselen di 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 erebî de her dîsa nîzam e nîzam daxilî meselen di hizb de di kurdî de meselen bêhtir pêrew kar tê pêrew ew nîzama a daxilî ya gil ser wê yanî hin car peyva rêzikname jî bi kar tê ew jî rêzikname yanî di di baweriya min de rêzikname ew li qasî cihê xwe ne cih negirtiye yanî çi ev peyv nû çêbûne di hin di hin alî de hin peyv hewqas cih negirtîne yanî di tê de xweşik di wateya wê de yanî rêz rêz û rêzgirtin heye rêzgirtin bi mana îhtîram e meselen em dibêjin Ev ne di rêza me de ye, yanî ne di teqalîdê me û yanî yêk naskirî ye di nav me de, yanî ew e rêz jî bi wî awayî tê. Bes ne rêzikname di baweriya min de şaş bi kar hatiye. Ji ber wilo jî em ser vê meselê bi rastî wek dibê tekez dikin û dirustkirina peyva, çêkirina peyva, bikarhênana peyvê divê di cihekî wek dibê di barê xwe de bê yanî yanî ne di barê xwe de bê ne dirust e. Di meselen di îngilîzî de heye dibê. Regular verbs meselen regular jî ew jî bi mana erebî meselen dibê ef'al nîzamiyê û ef'al gêr nîzamiyê di erebî de heye. Ef'al di îngilîzî de regular û irregular meselen tê. Yanî nûka peyveke kurdî gi bêhtir li ser vî awayî meselen hin car hinek peyva destûrî bi kar tênin yanî de destûrî û ne destûrî hin car di hin peyvên belkî peyvên dîtir jî bi kar werin yanî li jî ne. Yanî ev hemû jî bi rastî cihê lêkolînê ye û cihê kar û xebatê ye di ziman de gi her peyvek bi awakî durist cihê xwe bigire. Ev ji alîkî. Ji alîkî dî ve ferheng em bi rastî ji xwe mijara me yê vê xelekê di ferhengê de ye. Yanî niha pirtûkek ji min re hat ferhengî ferhengan li Başûr li Akademiya Kurdî a Başûr çap kirine. Ev ev pirtûk ha ev pirtûk ev e taban ferhengî ferhengan eger hûn bibînin. Baş e. Ev ev pirtûk di naveroka xwe de navên wan ferhengê gi kurdî de çêbûne, di ferhenga kurdî de çêbûne hemû jî navê wa di vir de hatine tomarkirin. Rêzkirina wa jî hin car li gorî navê nivîsere, navê denerê ferhengê ye û hin car jî li gorî dîroka wê ye, hin car li gor navê ferhengê ye. Yanî di sê awa tê de nivîsandine. Bi rastî ev jî tê de tiştekî xweş e yanî yek navê ferhengên kurdî bi temamî bibînê. Yani ne jimara wan jî di vê pirtûkê de gihaye 500 ferhengî. Yanî niha li cem me El vir dibêje taban ev ferheng ev pirtûk bi zarê soranî ye divê ferhengî ferhengen bîblografiyekî taybet e bi ferhenga kurdiyekan li zincîre projey damezrandinî bîblografiyayî giştî li akademiyayî kurdî de. Aha. Îca em ê ana werin li ser em ê hin navê hin ferheng li gorî sala ferhengê. Mesela dibê ana li vir dibê lîsteyên wa çar lîste ne. Yek li gor navê nivîseran, yek li gor navê ferhengen, lîstek bi navê li gor zimanê ferhengen yanî Meselen erebî, kurdî, kurdî erebî, erebî tirkî, kurdî ser wî esasî çêbûye. A dîtir salî derçûnî ferhengekan ev li gor salê sala gi tê de çap bûye. Em ê zênin rûpel 123 a. Ana em binerin Yanî ên pêşî, navên pêş, navên an ferhengên gi destpêkê çêbûne. Yek jê sala 1787 ferhengek a Pallas. Ev ferheng di teban tê de ferhengî berawird hemû ziman û şêwekan ev li Petersburg çap bûye. Ev di gelek zimanan de ye. Meselen îngilîzî, fransî, rûsî. Di nav wan zimane de jî zimanê kurdî ye. Ez dibêjim eva ya ez ne şaş bûm 15 ziman in. Min berî ana li ser xwendiye. Ferhengek dîtir ane ev me got 1787. A dîtir di nefsa dîrokê de ye, 1787 wek wêne di nev yanî di heman sal de ye. A Karzûnî, Karzûnî yekî îtalî bû, pirtûkek ji xwe wî destpêka rêzimanê kurdî yanî yekem pirtûk di rêzimanê kurdî de Karzûnî dirust kiriye. Di vê pirtûkê de beşek ji pirtûkê ferhengek e bi kurdî îtalî ye. Yanî dibê rêziman û wişenamey zimanî kurdî. Wişename wek yanî ferheng e yanî ferhengekî îtalî kurdî ye. 288 rûpel e. Bi dû vêna de ev me got 700, 1787, yanî bi dû wê de bi du sale 1879 ferhenga August Jaba. August Jaba ev qunsulê ev Rûsî bû li Kurdistana Bakur di dema Osmaniya de bû. Ev ferhengî Kurdî Fransî çêkir. Teban ev jî Ox Caba bi alîkariya Ferdinand Yusêtî jî san li San Petersburg hatiye çapkirin 463 rûpel e. Bi rastî ev ne pirtûkek yanî mezin baş mezin e xuya dike. Xwedê 463 rûpel bê. Bi dû va de 1888 yanî di dawiya qirnê nozdeha ya di dawiya qirnê nozdeha de Ebûlhesenî Erdelanî Ebûlhesenî Erdelanî kîtabî luxetî kurdî çêkiriye, nivîsandiye. Bi dû vîne de 1890 yanî hîn jî em di dawiya wek dibê sedsala nozdeha de ne, Albert Sosin Albert Sosin ew ferhengeke kurdî elmanî çêkiriye. Bes çend rûpela nenivîsandine. Bi dû 1890 1891 qamûsek heye a Zagoreskî. Zagoreskî ev ferhenga kurdî rûsî û di beş in, beşekî dîtir jî rûsî kurdî çêkiriye. Ev Zagrofiskî li Teflîsê çê çap bûye. 122 rûpel e. Niha em werin ya Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî teban berî vê demê çêkiriye Ehmedê Xanî lekin Ehmedê Xanî wek destnivîs bû berê hate çapkengî çapkirina ewilgî çêbûye di 1893 ya. Yanî ew jî dikeve nîzîkî dawiya qirnê nozdeha de. Zago Ehmedê Xanî Nûbihar ya Newbihar, Erebî Kurdî, çapa yekem, di weke mulheq di Hediyel Himêdiyê ya Yûsif Diyaeddîn Başel Xalîdî li Stenbolê hatiye çapkirin. Çapeke dî ji jêr çêbûye ev li pirtûka Lêkok li Berlînê yekem ferhengî kurdî ye yanî tê de çêbûye. 1893 em hîn ji xwe di dawiya qirnê nozdeha de ne. Diyaeddîn Xalidî Meqdisî ew El Hediyê El Hemêdî ye fi Lûxa El Kurdî ye ev ne jî çêbûye ev yekemîn çap jêr e 1893. Ev ne jî di baweriya min de bêhtir yanî Ehmedê Xanî yanî ji wêne peyv xwe gelek standine û peyvên dîtir jî camêr tê de pêk aniye. Niha em ji qirnê nozdeha xelas bûn li gorî vê pirtûkê. Em ketin qirnê bîsta de. 1913 Di vê salê de Têrlistkî Têrlistkî kurte tercûmanek bo Azerbaycan li Tiflîsê ferhengek çap kiriye. Bes dîse nedanîne çiqar û pele meselen ji kîjan zimanî bo kîjan zimanî bi rastî. Di 1916 de ferhengek a Nîkîtîn, Nîkîtîn ferhengek bi 72 rûpele çêkiriye. Ew rûsî kurdî ye. Rûsî kurdî e. Di 1920 de Axa Pîtros, Axa Pîtros qamûsek Asûrî Kurdî Êzîdî wilo ev nav tê de ne çêkiriye. Dîse di heman salê de Urbîlî Urbîlî ev li Sovyet bû, Urbîlî yekî Ermenî bû. Ferhenga Rûsî Kurdî li Mosko çap kiriye, çapa dua li vir danîne. Mana wî berî wê jî çêkiriye çapa wê yanî çapek dî jî jê re heye. Bi dû va de 1927 Marifê Nûdî Şêx Ehmedî Marifê Nûdî Şêx Ehmedî ev kurdekî soran e. Ferhenga wî ne di 1920 de ça bûye lê ema berî vê demê ewî ne di hezar û yanî di qirnê êjdeha de çêkiriye bi rastî. Ferhenga wî ne destnivîs maye heya gi çap bûye li Mosko çap bûye. Taban tê deniye çapa duwem jî. Bi dû Irbîlî de Efwan Nûdî de Nûdî Herekol Ezîzan Herekol Ezîzan ev Celadet Bedirxan e. Celadet Bedirxan di 1932 de pirtûkek piçûk e bi rastî rêzana alfabeya kurdî. Ev di alfabê de ye. Wila dimîne hinek tê yanî peyvên ferhengî jî tê de. Di çapxana Tereqî li Şamê çap bûye. Ev rêzan alfabe ez dibê hema ev el cem jî heye. Di sala 1933 de yanî bi dû Herekol Ezîzan de Kincov Pîtoyan û Ebdal Cundî ferhengek ermenî-kurdî çap kirine li Yêrîvanê di 1933 de. Bi dû va de dîsa her Pîtoyan e û Ebdal Cundî û Kênco ferhengek dîsa ermenî-kurdî li Yêrîvanê dîsa çap kirine. Bi dû va de sala 1934 yanî bi dû va de bi salekê Şakir Fetah bi rastî ez Şakir Fetah wek nivîserekî di ziman de gelek jîr bû û di gelekî li ser paqijkirina ziman disekinî û di li peyvên kurdî ên kevn gelekî bi kar tanîn û ferhenga wîna jî bi rastî di nivîsandinê de yanî min çend gotarî wîna xwendine di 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 zima nivîsîna wîna di di mesela ziman de zimanê wîna gelek petî bû yanî fusha bû. Yanî kêm zimanê erebî peyvên erebî yan beyanî tê de bi kar netanîn. Şakir Fetah qamûsçeyeke îngilîzî-kurdî û kurdî-îngilîzî li Rewanduz çapxana Zarî Kurmancî çêkiriye, piçûk e xuya dikê 53 rûpel e. Di 35 de dîsa ya Marifê Nûdî hatiye çapkirin. Bi dû de 1941 Abdullah Zîwer ferhengek erebî-kurdî Silêmaniyê çap kiriye. Bi dû vana de 1942 Tewfîq Wehbî Tewfîq Wehbî ez hinekî li ser vêna yanî min dîtiye em xwendiye di govara Gelawêj de. Govara Gelawêj a ku li Kurdistanê li Kurdistana Başûr dihat derdiket û yanî govareke dikare bê dewlemendtirîn govar di Kurdî de bi taybetî di wê demê de derdiket. Ew govar yanî zimannasî kurdî di wê demê de bi rastî çendek wek Tewfîq Wehbî yanî zanayekî bilind e di zimanê kurdî de di wê demê de Elaeddîn Secadî tê de bû, Îbrahîm Ehmed tê de bû. Îbrahîm Ehmed wek romannivîsekî kurd hûn zanin ew na jî yek ji nivîserên wê sereke bûn yanî vana vana bi xwe ve her sêka bêtir ev govar Wek bê damezrandin Şakir Fetah jî tê de dinivîsin. Û di li vir Tewfîq Wahbî me di hin jimar de me dîtin yanî ferhenga wî ne ferhengek hem kurdî erebî kurdî hin car îngilîzî kurdî tê de belav dikir. Paşê qamûsek ferhengek wî ne di 66 de derket. 1966 li Camia Oxford a ya Brîtanya çap bû. Zanî jî yanî gava Oxford navê wek dibê Oxford Press li ser bê yanî ne ferhengeke edî ye. Ew na û alî yê alîkar jî pêre yekî dî Edmonds. Edmonds yekî di zimanê kurdî de ew jî di wê demê de gelek jêhatî bû di nav kurda de di Kurdistana Başûr de ew na jî yek ji wan nivîserên bi zimanê kurdî dinivîsand Edmonds. Zaneyekî îngilîzî bû lê em xwe fêrî zimanê kurdî kiribû, zimanê kurdî xweşkayî xwe yanî ew wek hosta yanî tê de kar dikir. Gelî guhdêra ene em giyan dawiya vê xelekê. Ferhang gelek navê ferheng e. Me hinek yanî fikrek wek dibê bîrokeyek dawa li ser ferhenga kurdî Yan di van salê bi rastî çûyî de yanî gelek ferheng derketina. Yek jê ferhenga mesela ene ferhengek li Evadî derketiye li Kurdistana Rojhilat ferhengek 92,000 peyvê Kurdî kom kirina. Yanî taban gelek in lijneke mezin tê de kar dikir. Li Senendac li wir wek dibê kar jê re dihate kirin. Li zanîngehê tê de kar bû. Bi rastî ew ferheng yanî ez dibînim ferhengek gelekî baş e. Yanî yê karê vê ji xwe re nisxekê ji wan ferhenga de yanî peyda bikê baş e. Ferhengên nû gelek çêbûne ne li vir jî yanî li başûr û rojhilat yanî êg bixwaz meselen bi taybetî wergêrên zimanêg meselen ji erebî dikin kurdî ya ji îngilîzî dikin kurdî bê ferheng çênabê yanî hin car Li Google dixin, Google gelkî şaşî tê de hene. Yanî mixabin gereke Google her car bê nûkirin yanî çênabê yanî tim li ser wê bi taybetî ya zarê kurmancî yanî gelek şaşî tê de hene û gelek kêmanî tê de henî gelek peyv hene nikarê wergirinê. Bina jî ya peyvê wateyekê dê te yekûn tiştê ji te tê xwestin ji te re ne ew peyv bê yanî ne bi wê wateyê bê. Ji ber wilo di baweriya min de yanî bi taybetî wergêr û êg ziman dixwênin bi temamî jî zimanê kurdî divê gelkî ferhengê bi kar bênin. Yanî ji niha va roje ferhengek derket ya mamosta Mihemedê Pîrê. Mihemedê Pîrê bi rastî yanî ferhenga wî na min hîn nexwendiye lê ez di wê bawerê de me yê tiştin tê de baş hebin yanî. Ew çi tiştekî edetkî ferhenga heye yanî hemû ji ê hev distênin lê ama divê tiştekî nû jî bi ser ve bikî. A dîtir a wî kurdî kurdî ye jî yanî ev jî giring e yanî di kurdî de li vê dê kurdî kurdî çê nebûbûn yanî ev jî tiştkî baş e yanî ez bi rastî ez ê rojekê bixwênim ez ê karibim belkî carekê em xelekekê ser ferhenga ya mamosta Mihemedê Pîrê wek dibê amade bikin. Gelî guhdêra em hatin dawiya vê xelekê heta dawiya dawiya xelekek dîtir heta xelekek dîtir hûn di xêr û xweşiyê de bimînin.